Belê temaşevanên hêja niha jî ez ê berê xwe bidim kampa Berdereşê li cem mêvanê xwe birêz Dijwar Tewfîq Serokê Encûmena Kampa Berdereşê. Dem baş birêz Dijwar, spas ji bo beşdarbûna te. Em dixwazin tu bêhtir ji me re behs bikî îro çend malbat, çend kes ji kampa Berdereşê vegeriyane Rojavayê Kurdistanê? Zor spas ji bo we, ji bo hemî temaşevanên Kanala Arkê. Rastî wek Encûmena Kampa Berdereş em hemê alîkariya xelkê xwe dikin û îro nêzîkî 100 kesî vegeriyan Rojavayê Kurdistanê teqrîben em dibêjin 25 mal bûn, 25 malbat bûn, 26 malbat bûn vegeriyan Rojava. Belê. Ji dema derî hatiye vekirin heta niha eger amarên fermî, îhsayatên fermî li cem we hebin, çend malbat, çend kes vegeriyane? Bi rastî ê ku vegeriya Rojavayê Kurdistanê nêzîkî 200 malî ne. Bes bi xelk jî ji roja ew rêxistina navdewletî a UN'ê ji wan re destnîşan kiriye du roj in, roja yekşe roja yekşemê yî û roja çarşemê yî ji wan re destnîşan kirî bo vegera Rojavayê Kurdistanê. Kefale hîn venebûne, berê kefale hebû xelk diçûn hersî parêzgehê Başûrê Kurdistanê, ew kefale jî sekiniyê ji bo ev nexweşiya korona. Bi tenê ji kampa Berdereşê vedigerin yan kampa Giwêlan û bajarê Dihokê jî hene malbat? Na, ji kampê dî jî vedigerin, ji a Giwêlanê, ji Darişikranê vedigerin xelk Rojavayê Kurdistanê. Baş e. Bêhtir ew malbat xelkê ku derê ne? Yên Girê Spî ne, yên Serêkaniyê ne, yên malbat deverên corbecor in? Bi rastî xelkê ku vedigerin ew bêtir ê ku li deverê wan şer tune yî yanî. Ana we xelkê Serêkaniyê, ê Efrîn, ê Girê Spî, ê gundewarê Til Temir ew venagerin. Ê ku vedigerin bi rastî xelkê Qamişlonê, Dêrikê ne, Amûdê ne bêtir ew vedigerin. Ew vedigerin Li ser wek dibêje şîniya erdê wan hebûn, ê ku qutabî bûn, ê ku ji bo ji ber wek dibê sedema rewşa vê dekê û sedema îqame û texîr bûyê. Yanî sedem ku îqame bi dest wan neket ew vediger yan sedemin din hene? Kar bi dest wan neket yan sedemin din hene? Bi rastî li kampa Berdereş him rêxistinên navdewletî ne zêde ne, ew pêwistiyê ya şixul nabînin ji xelkê re. Dezgeha xêrxwazî baş kar dike, baş firasê şixul ji xelkê re dibîne bes lê heta hedekî mehdûd. Em daxwaz dikin rêxistinên navdewletî UN hazir bibe, îqama bide xelkê, firasê şixul zêde bibe. Daxwazê yanî xelk belê ji bo li vir istiqrar bin. Gotin nebe xelk vedigerin yanî vedigerin ji bo pirsê şixul û him ê vedigerî jî tedî qutabî hebûn û him ê ku xwedî erd bûn vedigeriyan li ser milkê xwe erdê xwe. Tê pêşbînîkirin ku çend malbatên din vegerin yanî çend malbatan wekû agahiyên ber destê we ketine çend malbatan xwe amade kirine ku vegerin Rojavayê Kurdistanê? Te dît destpêkê ku berî ku herin asayîşê dirin ba na UN ji wan dibêjin esbabê xwe dibêjin em ê bigerin ji ber rewşa me li vir bigerin rewşa bajarê me aram Belê. Re pelka wan dişînin asayîşê muwafeqa wan tê dirin. Yanî mal dirin yanî ne mehdûd e rojane dirin xelk dirin tescîl dikin û kengî navê wan tê ew jî diçin Rojavayê Kurdistanê. Belê. Birêz Dijwar Tewfîq Serokê Encûmena Kampa Berdereşê gelek spas ji bo beşdarbûn û zanyariyên te.